Di van rojên derbasbûyî de bîneran hêja baran gelekî li herêmê bariya bi taybet li herêma Cizîrê a Rojavayî Kurdistanê li kêleka bereketê helbet ziyanên madî û canî jî bi xwe re anîn di van rojên derbasbûyî de. Li Hesekê, Til Temir û Zirganê ji ber barana zêde û çêbûna lehiyan 200 xaniyan ziyan dîtin ji ber bilindbûna pêla avê. Doh piştî saet sisiyê bi şev parêzgerê Hesekê Nûredîn Îsa Ehmed û fermandarê asayîşê Mehmûd Elî ango Siyamend Efrîn li wê derê bûn ji bo ku xizmeta xelkê bikin. Helbet hêzên asayîşê jî bi wan re bûn. Pir alîkarî ji xelkê re pêşkêş kirin yên ku di wê derê de asê mabûn bi taybet. Di dema ku ev xebat dihat kirin nûçegihanê me Mihemed Badilî jî li wê deverê bû. Niha di vê rapora wî de em ê bibînin ku doh bi şev li Hesekê bi taybet çi qewimî bû. Bînerên hêja ev parêzgehê Hesekê ye. Her wiha berpirsê asayîşa Hesekê ye ku niha di van kêliyan de serdana pirê Bêrûnî yê di navbera taxa Xiwêran û her wiha beşê din yê Hesekê dikin. Wek tê zanîn ku pirê çemê Xabûrê ku ev bêtirî du saet in av zêde bûye di encamê de weke hişyarî ji bo Devdorê ye. Din ev pêşiya avê vekin ev sedê Beyrûtê yê neh çêbûy. Ew qenalê wê hatine girtin nêvî. Niha rewş çawa ye? Rewş çawa ye? Di bin kontrolê de ye? Rewş temam e ana bes em naxwazin xirabtir bibe ana baş e yanî hakimiyet ser çê dibe kêm zêde. Firqê me yê Dîfaa Medenî ê tewar a Girê grûpên girêdayî asayîşê kev ketina tevgerê de ji bo em nehêlin demê pêş de tiştekî xirab were serê bajarê me Hesekê. Niha em dizanin ev pira yê Xabûrê ye niha hûn dikarin hûn dikarin çi bikin li vir ev pirê ku hûn ser in? Em dixwazin hinekî va qenalê wê bivekin. Pêşiyayê gemara û ketine pêşiyê. Wek hişyarî ji bo derdorê hûn çi dibêjin? Hişyarî me de beriya Çend saeta jî û beriya du roje ji me şiyarî da miletê xwe kuştî evê nêzî rêka çem xwe dûr bikin, mala vala bikin îşev ji bo tê bûyerê ne baş çê nebin ji bo zaroka ji bo milet re ti xisar çê nebin dê. Bilê wek hûn dinerin ev malbat in yên ku ji aliyê parêzgerê Hesekê her wiha berpirsê asayîşa Hesekê Siyamend Efrîn ku ew bi xwe bi hawara bi hawara xelkê ve diçin wek hûn dibînin. Niha malbatek wek hûn dinerin nava avê de mane lê ji aliyê Heyê Meridiyane wek hûn dibînin saet çiye diqet bikin saet 3:15 deqe şev e av bilind bûye ava Xabûrê bilind bûye. Milet li berê di mala de maye, hinek zarok di xew de mabin. Em milet ve hatine alîkariya we bikin, bikaribin xelas bikin. Wên ehlek inte? Dalet li halek? Ê tamam hada qeycî seyara ya xetna. Ê malbat me bikarê bê xelas kirin hîn malbat ya eleqê me ne kabis kin li vir. وهذا الولد هلا جاي السياره تمام ابنا سيره وره اي مانه جي جبو هجمار زيده بي سيره وره اليكاري بكي مانه مانه جي بكاربن خلاص بكي. Belê wek we dît ev cîgerê berpirsê asayîşa Hesekê ye ku ew bi xwe dibêjin ji ber ava zêde êdî ev taxa Meridyan beşekî wê ketiye nava avê û bi tîmê ew bi hawara xelkê ve çûne. Niha çend malbat bi vê erebaya asayîşê ye ku niha wek hûn dinerin. Em bi wan re ne ku wan ji avê xelas kirin niha wan dibin ciyekî bi ewle.